Heciyê Cindî, Hewarî, Para Yekê, Şeva Şînê û Şayê. Ez û Şeweşê Kal ku nêzîkî gund bûn, traktorek di ber me re derbas bû, çû aliyê kîlera kolxozê. Şeweşê Kal lê nihirî û got, Ev ê han jî kurê Mistoyê Kalo ye, qerewilê gund. Niha bûye traktorîst. Wextekê bi serê te kim, me çetin maça cot digirt, lê evê te li rasta hanê dida pêşiya xwe. Heta em bi vir de heta bi wê de diçin, ew radike û tê. Te qet dîna xwe da gund? Baweriya te pê hebe tek û tuka mabin yanê jî nemabin. Êh wextê wan jî çû law wextê wan jî. Wî issa got û da pêşiya min em çûne malê. Me li wê derê dest û rûyên xwe can kir, şîva xwe bi lezetê xwar, çimkî dereng bû, me kir em rabin razin. Lê şewişê kal dilê min xand. Wî dîna xwe da min û aha bi maqûlî pirs kir. Ez dibêm xewa te nayê. Na wele xewa min nayê. De dewekî isa ye. Were qisekî jî te re bikim paşê razê. Exteriya te ye rîspî. Min bi ken gotê û bi çavan nîşan da wekî bibêje. Belê. Şewişê kal xebera xwe bi pêş de bir. Em hema ji şev de ji dûtaxê vegeriyan. Vê carê em heft meriv bûn. Ez, xalê Emerîk, xalê Miho, xalê Memo, dê û bavê min û kevaniya min. Dikê sibê hê bang nedabû, em gihîştine gund. De gund jî pêda pêda ranezabû. Hatin pêşiya me, şikirbûna xwe ji Xwedê anîn. Lê Elî Bedo niho kanîn jinikekî kire qajînî. Ew ê jî wê bên. Diya min caba wê da heta sibê Xwedê reme. Destbextê te me. Kevaniyên hersê malan dest bi tendûrdadanê kirin, hevîr kirin û heta ku sibe vebû nanê germ derxistin. Birin di kulekên mala re avîtin hundir. Wekî çawa Xwedê Rema xwe avêtiye dilê dîwanê. Her çar kalemêr ji xezayê xilas bûn. Lê gava ku kew kete sibê, me dîna Xwedayê çi? Her çar jî giran nexweş in. Ber pesna xeber didin. Jinikekê ji diya min re got, Qijikan gelekî hatine kutan, zêrandin, birçîkirin û tirsandin. Ji çi re wê salê serê kurê Eso jî nekirin? Sirav qetî kirin, bi çolan xistin, paşê jî gule kirin. Go digotin har bûye. Şikir ji vê gavê re dayê gerek hûn qurbana bidin, ebabetê Xwedê bin, wekî cara îcar jî ew hatin ser hêsîrê xwe. Nava me bira û pizmaman. Lê got ew şixulê bûka te nîbya, ew hemin wê biçûna û biçûna. Erê dayê erê, diya min digotê, mal û halê min bi qurbana bûkê be. Heq navê Xwedê, ew bû sebeba wan û berdana wan. Ez jî hilbet şabûm û min gotina wan çû ji Xezalê re got. Lê çi feyde? Gundî niha jî bi tiştekî din de mijûl bû. Hinekan idî dest bi nifir û qaran kirin. Giliyên herî nerê ji diya min re digotin. Eva bênamûs! Te qet dît wê û bûka xwe çi kirin? Çû cem bînbaşî, mêrê xwe da berdan, xortê me jî li dewsa wî dagirtin. Ew dizane wê ji wê re bimîne? Hela bira sebir bike, de bira tiştek li serê wan lawikê me de bê wê xwe re bibîne. Qîjeqîja kulfetan erd û ezman hilda. Hinekan li sîngê xwe dixistin, yê din serê xwe û gişkan nav û nûçik li me, li min, li diya min û li bûkê dikir. Gund bi gundîtî rabûne pêşiya me. Me yê çi bikira? Em jî ji malê dernediketin. Lê rema Xwedê li miriyê te be jî li okîsê Memo be jî. Li yên te be jî min gotê. Ev okîsê te rabû got, Gelî cimat! Hûn ji çi re wiha dikin? We xêr e ji mala xalê min ê xişo. Ew di vê pirsê de gunekar nînin. Heke daweka we heye, werin li me bikin. Jinxala min Şakê, tu gunekariya wê li vê ortê tune. Wekî din nedibû. Wekî hûn giliyan nizanin nedin zora xwe û mala mêrikan nekin vî halî. Bela bibin, herin malê xwe çika heyanî êvarê çi dibe, belkî caveka xêrê ji me re bê. Got hurmeta Okîsê Memo weke çiyakî bû. Kê destê xwe li serê xwe hildabû wekî li pey gotina wî re rabiya xeber da. Gişkan jî wî bawer dikir, hurmeta wî digirt û dizanibû gotina wî gotin e. Erê wele wekî ew mêrik nîbiya belkî ciyê wî li nava cinetê be. Hema wê sibê em agirdadayê bikirana, warê me ji nava waran hildana, em xilaskiriyê wî ne. Pey xeberdana Okîsra der û cînar dî seqirîn. Apê min î Sawo jî hê li dutaxê bû. Gişkan li aliyê wê rê dinihêrîn. Çika yek nayê, mizgînîke xêrê nayne. Lê ji bext re kes tune bû û beriyan gişkan ez û helaliya xwe em ber xwe diketin. Ev yek gişk ji rûyê min de bû, Xezalê digot. Dûrî bira û pizmaman min dêlikê, min çi anî serê xwe û wan xortan. Ez sebeb im, jinên gund rast dibêjin, Min ew dane destê Romê. Axir ecêba wiha, sosrekiya wiha. Wey gidî, wey gidî. Belkî Xwedê roja min reş bike, rehê min bistîne, belkî ji vê sosretiyê xilas bim. Û digiriya. Derê kox li ser xwe dadabû, porê xwe vedirût li xwe dixist. Dîn bibû merûmê. Qe tiştê wiha dibû. Û bû êvar, tarî, her kes çû mala xwe. Lê gelo xewê bikeve çavên kesekî? Ew jî pirs bû. Hinekan idî derê xwe digirtin, dadidan reqereqa wan bû. Lê gelo wê razên? Ew jî pirs bû. Şewêşê kal dubare kir xebera xwe. Û ji nişkê ve gund hejiya. Berê ewil kelban kire hêwrêze, paşê gundî, der û cînar derketin û bû tibis tibisa wan. Em jî ji malê derketin, tirs li dilê me da. Me hew lê nihêrî, apê min î Sao li dêrî xist. Şewêş! Şewêşo! Wî digot. Dêrî vekin, zû bikin! Te xêr e diya min gotê. Şikir xêr e dêrî veke. Bawer nakî wa zilfa jinkiya te jî ji min re ye. Zilfê jî deyn li me kir, me bawer kir û me derî vekir. Wan pê re pê re xavîtin hundir û pirsa Sawo ya pêşî ew bû, Bûk kanê? Bûka çi diya min gotê. Xezal, xezal. Çima çi bûye? Hesen Axa hatiye gund, wê dixwaze bibîne. Hesen Axa wê wekilan. Ew çi gilî vê şevê hilbet xêr e? Êh gilî ji giliyan derbas bûye, wî got. Ez dibêjim bira rabe bê, neyê wê bi zorê lê bigirin û bibin. De axa ye. Merimê wê çi bikira? Diya min hinek kincên kew lê kir, ser çavê wê tenî kir, bi dilekî bi kul û birîn da destê Saû. Paşê jî bi herdu destan nifirî lê kir, derî xirp dada û vegeriya hat cem bavê min î nexweş. Çi bûye? Bavê min pirsî. Em di nava dinyayê de bênamûs bûn, bûne robet, wê got. Ji çi re te nebîstiye, birayê te hat, bûka te bire cem axê. Axê kî ye? Hesen axa. Bavê min li min nihirî, ez qincilîm ser hevdu û min xwe da pişta stêr. Edî ez çi rabûm, mirin hezar carî ji vî halî çêtir bû. Dîsa diya min nifir li wê kir, dîsa nav û nûçik, dîsa û dîsa. Wê bextreşê çawa navê mala me xirab kir? Çawa di nava dinyayê de em kirin sosret, wey Xwedê, erdo, ezmano! Û dîsa bû reqereqa derê me. Cardin dengê apê min î Sawo hate bihîstin. Şakê, derî veke em hatin. Ne bi xêr, Ne bi silamet. Diya min gotê, ji ku de hatine li wê de jî herin, ya ku dêrî li we veke tune. Şakê! Apê min gotê, laqirdiyan meke, ez ji te re giliyan dibêjim. Dinyayê bi me mede hesandinê. Ana ez bi navê Xwedê kim, ez ê peynekî li dêrî xim bi ser hev re bînim. Ez ji te re dibêm zû veke. Paşê dengê xwe nimiz kir. Min mizgînî anî şakê. Mizgîniya te serê te de reş be. Te bûkan vê şevê bir niha jî mizgîniyê ji min re tînî erê? De ji çi re bi erdê de naçî edî ji çi re dimînî? Û derî bi şirqînî vekir. Sao, jina wî û Xezal bi şax hatin hundir û herçî bû kulfet xavîtin pêsîra diya min lê apê min hate serê min meriv digot teze min dibîne. Kesekî nedixwast xeber bida. Em jî ditirsiyan ji wan pirs bikin. Lê be şerxweşbûna wan tiştekî din ji me re digot. Wan jî mirov digot av kirine devê xwe. Nedixwazin çar giliyan jî ji me re bibêjin. Hin, niha çi dibêjî? Apê min gote diya min. Ez ê çi bibêjim? Ez qîza xelqê me. Namûs namûsa we ye. Wekî bi we qebûl e hûn bûkê bibin cem axê, bi min sed carî qebûl e. Eva xerifî çi dibêje? Amojna min gotê. Ti qe haj li xwe hey tu çi xeber didî? Di riya Xwedê de be. Bûkê xavîte pêsîra diya min, wê jî serê wê para tav da kir ku derê here. Hela sebir bike! Apê min bi dengekî miqîm gotê. Hela sebir bike, paşê çi dikî bike. Diya min e xeydî di cihê xwe de sekinî. Sibê daweta bûka te ye, apê min gotê. Ha, bûkê ji cem bek tîne, kurên xelqê girtî, kî dizane wê çi bînin serê wan. Xelq jî ji me xeydî, dikin xûna me fir bikin. Xwedê jor da bivîne, ev jî hatine çi dibêjin. Min ji dîn û donê min dernexin. Wê bi hêrs caba wî da. Min got ez te re laqirdiyan nakim. Apê min sifetê xwe hinek tirş kir. Ez dibêjim sibê dawat e. Dawat yan şîn? Kê dewr û zemana de bîstiye wekî li ser jina bi serdarûniştandinê de dawatê bikin? Ev çi gilî ne wekî tu dibêjî? Min got dawat e. Apê min kire qîjîn û kir ku kulmekê bîne serî lê paşê xwe girt. Beşera xwe xaş kir û bi dengekî bi hemdê xwe got. Axa çû serê bûka te, got, Qîza min, Xwedê bext bide te. Got qîza min, diya min veciniqî ev xeber wekiland. Jinapa min lê vegerand. Erê. Ê şikir, şikir Xwedêyo şikir. Û qûzî erdê bû, paşê rabû bi destê Sawo girt kir ku maç bike. Ez bi qurbana te bim Sawo, birayê min, bibaxşîne kulfet im, aqilê min tune. Bûka te me, bibaxşîne. De bibêje çika we çawa kir, çika Hesen Axa çi got? Xwedê bi oxira wî re be, de bibêje, bibêje Sawo birê min. Hesen Axa çû serê bûka te. Got, Qîza min, apê min xeberdana xwe wekiland. Got Xwedê bext bide te. Mirazê me gişkan li dev û dawatê te bibe. Tu niha nîbiyay herçî ev malê êzcan gişkê desteşûr biçûna. Bi ser de rûniştandina te, mêrkirina te em ji dergeha teng xilas kirin. Lema min îşev gazî te mala Amerîkê xezûrê te yê berê. Wekî ew jî bibaxşîne te û ji aliyê min de jî lew ev rext jî te re, ev zêr jî çawa pêşkêş ji bo roja dawata te ez didime te. De rabe here xwişka min. Paşê dîsa hate serê wê û di cihê xwe de rûnişt. Apê Emerîk jî gazî cem xwe kir, ew jî çû serê wê û got, Qîza min, te êl xilas kir. Rave, tu tunebiyay û ev camêr Hesen Axa li ortê nîbiya, hemin qira me her çar malên êziyan hatibû. Here law, min tu baxşandî û ji biraziyê min re bibêje bira karê xwe û daweta xwe bike. De na here law. Diya min e rahmetî gava ku ev gilî bihîstin, ne ew bû bigiriya ne ew bû şa bibiya. Xwe winda kiribû. Şerm dikir riyê bûkê binêriya ji apê min re tiştek bigota. Nizanbû çawa razîbûna xwe eyan bikira û êdî dil û dînê wê neda ber hev. Gihîşte Xezalê lê gidî ez bextê te me çawa pê şa dibû her Xwedê bizanbe. Ez qurbana wan çavê bûka xwe me, qurbana aqil û kemalê bûka xwe me, pêparê bûka min şikir xêr bû şikir. Û digot pê re jî distira, digiriya, dilîst û ji nişkê ve. Ev jinik te digot edî dîn bûye. Sekinî, dîna xwe da me, mirov digot hişê xwe berhevî serev kir û got, Lê Elî, Meho, Bedo, min por kurî, gelo halê wan çawa bû? Hesen Axa bînbaşî razî kiriye, ew ê jî wê sibê li vir bin. Dêmek berdane? Diya min dîsa reqisî. Erê, wekî isa ye bi heqî jî gotina te ye. Sibê ez qurban bim daweta şewêşê min û ronaya çavê min xezala min e. Mizgîniya te jî li ser van her du çavan li ser serê min. Li darê dinyayê de devê te çi digere bixwaze gidiyo ez bextê te kur û qîzê te me sawo ez qurbana te me sawo sawo. Heciyê Cindî.